یکم دبستان تایبەت ji bo fêrkirina xwedî pêdiviyên taybet ji ker û koran re li bajara Reqqa ji aliyê Rêveberiya Xweser de hat vekirin. Ku yekem dibistana ji vî cûreyî li tevahî Bakur û Rojhilatê Sûriyê tê vekirin. Niha nêzî 120 şagirdan xwe li vê dibistanayê tomar kirine. Gudê di dema bê de bê ferekirin û 350 şagirtî li xwe bigire. تحت شعار لنضع بصمة Dibin navê em tiliyekî pêşkêş bikin û kenekî werbigirin navenda xwedî pêdiviyên taybet li bajarê Reqqa hate vekirin. Em hewla alîkariya zarokên xwedî astengiyên ker û kor dikin ku ew fêrê xwendinê bibin. Armanca vê navendê dirêjkirina destê alîkariyê bo wan, piştgiriya wan û guhertina nêrîna civakê ye da ku ew beşdarê civakê bibin. Ev dibistan bi hemû hewceyên xwedî pêdiviyên taybet hatiye amadekirin. Ji anîna şagirdan ji pêş deriyê mala wan û vegerandina wan bi basên taybet. Her wiha mamosteyên vê dibistanê li ser awayê bi şagirtên xwedî pêdiviyên taybet re bidin û bistînin hatine perwerdekirin. نحن عندنا التعليم الصومي Ji bo fêrkirina zarokên ker, em xwendevanan da bêşî du beşan dikin. Ji temenê 4 salî heya 6 salî, em wan biriya lîstokan fêr dikin. Ji temenî 6 salî û zêdetir, em wan fêrî tîpan û zimanê îşaretê dikin. Û li gor astengiya xwendevanan em wan fêr dikin. في المركز. Berî vekirina vê dibistanê gelek rêxistinên mirovî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê kursên fêrkirinê ji bo xwedî pêdiviyên taybet re vekirin. Lê demkî bûn bêg û materyalek bi giştî were xwandin û şagirt fêrî xwandinê bibin. Rêberkolo, Dengê Amerîka, Reqqa.